Şopdar û hezkiriyên huner û wêjeyê de xelekeke nû ji bernama Diodrama Dembaş. Mêvana xeleka me îro ji bajarê Dêrikê ye. Ew bi xwe ji bajarê Dêrikê ye lê zaroktiya xwe li bajarê Qamişlo qedandiye. Di sala 1974 a ji xwe li bajarê Dêrikê ji dayik bûye. Di temenê 35 salan de dev ji bêxwendinê berda û berê xwe da zanistê di piştî israr û îradeyeke xurt li wê derê dijî bekelorya beşên wêjeyî bi zimanê erebî ve dest xist. Piştre sala 2016 de jî berê xwe da Zanîngeha Rojava li wê derê jî xwendina beşê kurdî dest pê kir. 2017, 2018 jî xwendina xwe li wê dekê bi dawî kir. Çar berhemê na hene di navbera gotar û roman û helbestê de û kurteçîrokan de. Mêvana xeleka me îro mamoste Lema Elî. Mamoste tu bi xêr hatî. Spas dikim tu sax bî. Tu çawa yî tu baş î? Spas dikim baş bim. Sax be spas. Tu xwe dihesibînî ji Dêrikê ya ji Qamişlo? Na te rastî dibê ji Qamişlo diketiye xwîna min de ez xwe ji Qamişlo dihesibênim. Ji xwe her wer em ne li Dêrikê bûn gundewarekî Dêrikê yanî gelek hene bêjin ser Çelexe ve ye. Ê me niha bes ew bi xwe ser Dêrikê ve ye. Lê ez xwe li Qamişlo bêhtir. Ne Dêrikê xweştir e ha. Gelekî xweştir e bi gelekî jî. Ê me car caran em dirin Dêrikê em ya xwe Qamiş Dêrikê vana la. Ez jî hîn diçim bes wilo Qamişlo tiştekî cuda heye. Dêr Malikiyê. Weke Ereb dibêjin. Niza çi girêdana Malikiyê navê Dêrikê ketî. Ê ew xwestin biguherin. Erê xwestin biguherin yanî hemû tiştî asimîle bikin ew jî. Te yanî dema gem behsa Malikiyê dikin wek ziman yanî ji ber wilo derfeteke belkî wilo hêjayê gem behs bikin. Erê. Te dî em dibêjin beqlê min girêdayî mesela Ednan Malikî ve û mesela navê wî na çûyî li Dêrikê kirî mana ew bi xwe Şamê yê. Erê. Û tu girêdana wî bi Dêrikê vî ji te neyê bes ev mesela ev terîba got çêkirin rejîma Be'es. Çiqasî xwestin va tişta bikin jî lê wara çênebû yanî. Navê resen dimîne. Bawer ke carekê ez çûm cihê cihê pasporê wana ji min gotin ku Na bajarê ku yanî tê niha nifûsê me ser Tirbespiyê ne. Got navê got kîja devera em got Tirbespî got Tirbespî ku ê dabû ma ecê me Tirbespî ku em got Tirbespiyê. Mera ku navê wê nayê erebî were bîra min nedihate bêje nikarin hişê me de biçênin. Navê erebî nehate ser zimanê min. Rast. Yanî wilo dîsa mesela yanî ev gotina Dêrikî. Xas mayî Dêrika Hemko yanî. Erê. Û Malikiyê la. Erê wala. Tu bi xêr hatî mamoste. Ez kêfxweş bûm ku tu bû mêvana Diodrama. Spas dikim ez jî gelkî kêfxweş bûm. Ser serê me. Wek dibêjin naskirina me kêm zêde belkî ne gelkî wilo danûstandina me heyî bes cana dibêje dibê yanî ne yanî wek dibêje naskirina giyanî rohanî belkî me mesafeta wê na yan mesela em bêjin emrê wê na wilo Cudayî ji mesela a madî ne. Belê rast e. Ya sî ez gelkî kêfxweş bûm. Ez jî kêfxweş im sağ ol. Sabit. Pêşgotinê di jî me behs kir got te di temenê 35 salan de te wek bêje dev ji mehûlûmiyê berda yanî te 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 berê xwe da zanistê dî. Bi îradet bi israr yanî Te çi yanî 35 sal te berê xwe da ku zanistê û na te te çû bekelorya jî xilas kir û edebî jî yanî. Ez çûme zanîngeha erebî jî. Ne. Bes min temam nekir. Ne te beşê çi di çaxê te? Tîcara û iqtisad. Tîcar maşallah. Wala bijî ji te re wala. Îca ê me ana gencê me yê ana dibêjin sefê yekê aciz dibin. Me dê ji medreseyê werdin. Mesela mesela Şikandinê di hundira hundirê însan de dimêne yan jî mesela armancekê tu dixwazê bikî ya jî ê min ew ew hêrs û ew hewesa hanê ji dilê min dernediket divabû ez tiştekî bikim heta ez xwe bigêm dora xwe. Însan xwe kêm dibîne. Yan jî dikê derece însan xwe tune dibîne, xwe tiştek nabîne. Derdora te dixwînin, derdora te zanîngeha de ne, derdora te kar dikin lê ka te ev min re hebû ku ez Gelek tişt min re hene ez dixwazim derxim lê rêbazê ez pê derxim ez xweşik bi ser ve nebûm. Wext gelek derbas bû heta bi ser ve bûm. Ve xwendin ji bo min bo armanca herî giring di jiyana min de ji ber ku çiqasî ez min kar dikirin min tişt dikirin û nav civakê de çi lê her bala min ser xwendinê bû. Her min şikandina xwe di wê de dît. Bo min got ka em mezin bûne jî lê em ê derbas bikin. Mamoste ke ez vegerim sedemê wî na. Ez vegerim sedema meselen çima. 35 sal di dûrî xwendinê bû. Sedem jî çi ye? Yanî wek bêg derfet hebe dikare zelal bike çima çima tu dûr ket. Hin tiştê karê rehet dibêje hin tişt jî êk dihêlê ji erê. Na na ez rehet bî yanî wek bê serbest di berseva xwe de. Fa niha di wextê me de yanî wextê em zarok bûn xweşik tê bîra min mamoste dihatin ê çikê nizam dihatin mala digotin zanîbûn kurd keçikê xwe gelekî kêm dişênina xwendinê ew jî mesela bandora şêx û mala û mirîd û mamrîdbûnê wana kî gelekî di nav civaka me de hebû. Yanî ji a hereba bêhtir Nav ya me de gelekî destê xwe danîbûn serê. Yanî çê nabê keçik herê dibistana. Gunha herê di nav kurka tevî ku hemû 5-6 salî ne. Gunka gunha herê di nav xwe kurka de bixwînê. Ola me qebûl nake. Însanê dora te jî na û însanê tê giştî ne. Mesela diya min gelekî oldar bû rehma Xwedê lê bê. Cihê cinet. Sax be. Ew gelekî wilo bin bandora mela şêxa de bû. Her şêxa ji ware digot zarokê xwe, keçikê xwe neşîn. Mal de bi elmên Quranê, ber Quranê bixwînin. Quran jî em dûrî va tişta bûn hinekî. Ê wextê ku dihatin digotin divê hûn mecbûrî keçikê xwe bişînin. Ji ware digotin erê lê dîsa em nedişiyandin. Çend sal wilo tê ve çûn ez ketime deh saliya xwe de em ji Qamişlo ji bo kar wana bavê me wana bar kirin çûne Şamê. Li Şamê jî beriya dest pê bikim ji te re ev mesele got. Erê. Mamostek bawer bike heta niha di belam de tenê min zanîba ne sax e yan na. Wê demê de ev tiştê hat tewasil gelek nebû. Mamosteyê wêjeya erebî bû. Edeb tê de erebî li dibistana de. Navbera wî ya salê bû xuya bû hatibû ji xwe re kar bike. Di heman deverê de Xurfê vala di nefsa xaniyê ku em tê de xurfê vala hebûn dane kesên serbixwe ku dihatin kar bikin. Yek ji wan ew camêr hat. Di kîjan navçeyê, di kîjan mentiqeyê li Şamê? Li mentiqa Qabûn. Qabûn. Em Qabûn diman belê. Fe wextê hate wir wilo pirsî vir de wir de çima ev keçik naçê dibistanê? Diya min got wela şêx ji me re gotiye guneha heram e keçik herin. Min jî neşiyandiye. Tu çi dibêjî? Got wela min neşiyandiye min biya mela şêx kiriye. Got, Ew li cem min yanî gelekî aciz bû. Rojekê hat bakira min. Got, Mêzên navbera min ez çime şixul ez têm saetekê ez xwe rehet dikim. Piştî wê saetê tê filan saetê her tim pirs ke saet çi ye? Filan saetê tê were li derî bixê tê were cem min. Ji min re defterek anîbû. Pênûs û lênûs û miha û bira hemû bi hev re anîbûn. Got, Rojane ez ê çar tîpa bidime te. Çara bidime te heta em xilas bikin. Em multezim bûn, ew jî gelkî multezim bûn. Yani ya ku wekî xwe mecbûrî min bînê ku min fêr bike û min jî ji kêfa bawer nedikir ez ê bielmim. Tiştekî bi xwe min ez ê bielmim. Zimanekî ji min re gelekî xweş bû. Piştî me tîp xilas kirin û zû min digirt. Yani min gelekî zû digirt. Erê. Em fêrî girêdana nava kirin weke niha tê bîra min yekem nav ez fêr kirim ji bo ku min gelekî nehezibêne û ez nekevime dîwara de navê Wîdad ez elimandim. Wîdad ji ber gelek id tê de. Erê. Fe ji bo wêna îdanê me çend navekî lo girêdayî çêkirin îdanê ew vegerha cihê xwe û ez jî tişta ji min re got gote li ku derê nivîsekê bîne hewl bide tu peve girê bidê. Bandora li min hate kirin heta gelek cara min ev kaxetê ê şekir di nav de nivîs li ser hene. Gelek cara ez cihê xwe de dironiştim ber wê pelkê min bela xwe nedivekir heta min ew nav bi heve dikirin. Fa bi dû wê re îdanê sal derbas bûn bawer bike Gelek cara tişt dikevne navberê de yanî deyne alîkî îdanê malbat serê xwe pê bişîne em îdanê ketine nav gelek kar û tiştê din de. Dawiyê de min min çiqasî dihna xwe dayê de divê ez bixwînim. Erê gelek derbas bûye bes divê ez bixwînim. Îdanê min biryareke wisa da teban însanê dora min jî çendek hebûn gotine min ez heq dandim ser xwendinê. Çawa ez ê bikim ji xwe divabû ez herim sefeyekê hetanî ê çara bikê mayî şehada çara min re hebe heta ez karim mehwel umiyê ne çik bikim. Ê ev jî mir nebû bi rastî heta niha ez dibêjim tevî ku min ew na nas nedikir. Li Merkez Seqafî zilamek hebû mudîrê merkezê bû ez bawer dikim. Bi gotinê de ku ev hatiye ji bo wilo bakire min. Bakira min got mesela te çi min got wilo ye. Got zanî şehada sefê çara bi te re nebê çê nabê te pêşkêş bike divê te herê. Ê min got ez mezin im ez herim çar pênc sala dî bi zaroka re xwim heta şehada çara bistînim got ev li cem min. Yanî camêr kire li cem xwe got ez bijim şehada çarê pê re heye. Cih de navê min hilda Mehwel Umiyê û danî me tê de pêşkêş kir ew jî serkeftî derbas bû. Yanî kesên ku me dişopînin vê xelkê dişopînin ku yanî gor hûn guhdar dikin. Ji bo mero zanibe ku ji îradet her tiştî çêdike yanî. Çar pirtûk, çar berhem û ji xwe vaya destpêkê jî yanî gor wilo ez ji çavê te dixwînim yanî ez bêjim ana îradeta te heye. Ji ber madam te berê xwe da romanê ana em ê bên behs bikin. Wek dibêje ev kesa ku ana behsa xwe dike çar pirtûkê wê na berhemê na hene wek dibêje wek destpêkê yanî. Ji îradetê ye vaya. Ê me wek dibêje Du tîpa nikarin ezber bikin. Yanî ji îradet û hezkirinê dê tê helbet. Wellahî bijî ji te re. Bijî ji te re û saeta te xweş. Ka em ê wilo hêdî hêdî em ê wilo piçekî berê xwe bidin îca bi zimanê wexta te berê xwe da Zanîngeha Rojava di sala 2016 de. Ji xwe te piştî vê van bûyerê çêbû jî te berê xwe da bekelorya jî te bi dest xist. Wek dibêje yanî wilo te. Ez dixwazim vê jî bêjim ber ku gelek caran me gotiye deyk di hevdîtina de hinekî pirsê neqandî hene li ser yek diştexilî. Hevalê min got gelekî di behsa jiyana xwe kiriye min got em nav hev de behs dikin bes bi bernamca de min behs nekiriye. Wextê mehwel umiyê min çi kir ez çûm sefê niha ya yekem car min bi ser nexist bi ser neketim. Min israr kir cara dua min Min qedimend cara dua de min min gotineke wilo jî got min got me her du reng ceribandina yanî giriyê ku ji bo xemgîniyê min ceribandiye lê ev giriyê ez dikim ji ber ku ji gelekî ez giriyam. Ji kêfa ez gelekî giriyam û va min giriyê ji kêfê jî min dît. Belê. Fe ji bo wê li ser heta sefê niha ye ji bo ku ez karibim karekî ji xwe re bikim. Îza bi ser nivîsê ve bim. Şehadek li cem min hebe. Ê lê wê eşqa dilê min de nehişt ku natê herê bekalorya jî. Di çûna bekalorya de jî îmtîhanê bekalorya de jî ê hinek hebûn digot pênc sal e em diqedimênin û em bi ser nakim hineka digot ev sê sal e hineka yekî digot heft sal e min got ev kesî hev qasî û ji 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 bengeh de çûne xwendinê. Belê. Ê li Mihanûkanê çar pênc sala xwe bi xwendinê kiriye. Yanî du sal sê sal çêbûbûn. Lê min ez çûm. Ez çûm lê hinekî tirs bûm ji ber ku kesê dora min ê ku binketî gelekî ji min digotin em çend sal e em bin dikevin. Roja ku netîce werin ez çûm raziham. Got kes min şiyar neke kes min tişkî nebêje. Xwe hem hat got kara bi ser xwe min got min ji wir gotiye min nerakin got kara ba ez mizgînê bidim te. Bawer ke min Ez mam ecib me ji wê netîceyê ne. Ji xwe ji ber ku temenê min piçikî mezin bû di meahida de ez nehatim qebûl kirin tevî ku di meahida de gelek tiştê baş min re derdiketin. Ê lê ji ber temen tê meahid cudatir in zanîngeha temen heta emrekî ye. Ê piştî min bekalorya standî de xwitê min got zanîngeh malbat me ecêb me heye. Yanî mezin e te te hêviya şehadekê bûyî tu dixwazê wekî dî bikê. Belê, tu mehê te mestir bû. Zanîngeh jî ez rastî bêjim di ewel fesil de elametê min nêzîkî serkeftinê bû bes ne serkeftî bûn. Yanî du elamet, sê elamet, elametek hawilo xwe hem got cara ji ber ku wê jî tîcara iqtisad xwendibû got ez ê alî te bikim ji bo wê na wê na bixwêne vê beşî. Ê dua mesecilan ku ez herim îdanê meselê şer û pevçûnê û DAIŞ kete di hundirê Hesekê de min da sekinandin û Zanîngeha Rojava ez pê hesam wê vebê. Ewel grûp ji xwe em çûn nifşê yekem Zanîngeha Rojava ez di nav de bûm. Zanîngehê de di aliyê Kurdî de min bêhtir zehmetî kişand ji ê Erebî bêhtir. Çima Erebî berê hinekî bingeha min hebû, berê min çêkiribû. Di Kurdî de bingeha min tune bû. Tenê asta yekê ez çûm ji ê Kurdî û pey wê re em çûn zanîngehê hemû jî di zanîngehê de me me em fêr bûn. Erê du sal bûn lê du salê bi timamî em diçûn bê navber bê navber em diçûn û saetê me jî gelek cara dirêj bûn. Gelek cara ezmûnê me jî di nava xwendinê de yanî em dersekê derketin em çûn diketine ezmûnê de jî yanî hemû tiştê me gelekî zehmet derbas bû. Min Min feslê yekî xilas kir, gelek min zehmetî dît, yanî ez gihame derecekê ez bêjim ez nikarim. Ê lê di wir de gelek hevalê me hebûn bela xwe nevekirin, yanî di ew grûpa me yekê de em hemû jî kes ji valeyê neçûbû. Her yekî û têgihiştî bû yanî ne ew kesê temen biçûk bûn niha ji bekalorya xilas bin cih de herin zanîngehê em ne ew kesê wilo bûn em hemû jî temen hem mezin bû hem jî di kara de mabûn têgihiştî bûn. Hevalê min got em ê alî te bikin bes xwe jê nekişêne. Xwe ji zanîngehê nekişêne. Min got ez gelekî zehmetî bûm. Ber ku kurdî li ser min gelekî giran bû. Ke nivîsandin, ke rêzimanî. Lê piştî ev na ew feslê yekê derbas bû a dua de bêje hêdî hêdî min xwe di gelek tişta de dît. Meselen mamoste Beşîrê Mela Newaf şano da me, şano de ez nîqaşayê de ez pê re gelekî. Yanî wilo ez dikişandim me xwest pê re gelekî mundemij bûm yanî. Fa piştî fesleyekê jê şûn de ez bawer dikim yanî îda min nedixwest zanîngeh xilas be me dixwest hema berdewam bike gelekî li xweşiya me çû. Ê me bi xwe jî lîkolînê xwe dikirin zanîngehê de. Yanî çi dersa ku ji me hatiba xwestin me bi xwe çûm lê digerhan û Pirtûk hema hema bêje gelekî kêm bûn. Ê kurdî gelekî kêm bûn. Jêderê me gelekî kêm bûn. Fa em serkeftî derbas bû. Taban pey were jî em mamosteyê wêje şeş sala min ew jî kiriye. Erê te ew mamostayetî jî kiriye. Mamostetî jî min kiriye. Şeş sala Akademiya Şehîd Egîd mamoste dihatin me ew perwerde dikirin. Belê. Wala bijî ji te re. Spas dikim. Em bên ser berhemê te. Hestên seyr. Evaya wek dibêje berhema yekem ne ev ji xwe helbest e. Te te berê xwe da helbestê ki pirtûka te yê yekem piştî van pirsgirêkê te piştî pirsgirêkê te yê bi tîpên kurdî re piştî ew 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 te helbestê kurdî te pirtûkek çap kir. Di kîjan salê de bû? 2022 bû ew na? 2022. Erê. Bi rastî min şiyan de Dema te nivîsand helbest te tu fikr û ramanê te de got tu ça bikî yan? Na dema min dinivîsand em li zanîngehê bûn wextê wilo ez bi ser ziman ve bûm û îda me nivîsand min îda quliban berê min erebî dinivîsandin xatîre bûn nivîsê min hem bi erebî bûn lê jê û şûn de îda min quliban de kurdî min ji xwe re dinivîsand. Yani bela min de nebû roj kes pirtûkekî çê bikim. Lê min her min nivîsê xwe kom dikir min li cem xwe dihiştin. Wa çaxa laptop jî li cem me tune bûn. Her min defterê de hemû kom dikirin min dinivîsandin. Bi dû wê re piştî me zanîngeh xilas kir hevalên min gotin got tu çima nivîsê ku te nivîsandine ji ber got dîtin tu nakê pirtûkek min got ev rastî jî a helbestê ne di bala min de bû ez pirtûkeke helbestê çê bikim. Lê piştî gelek insana dît û wilo me nîqaş kir got Bixe di rêbazê pirtûkekê de. Min got ne gelekî ew hejmarê zêde ne jî got xem nake. Pirtûkeke heme sivik jî bên hûm te ji bo ku ew hafiz li cem te çê bê tu îdanê nivîsa xwe pêş bixê. Me li Amedê çêkir weşanxaneya JJ bi rastî jî bêtexsîr bûn alîkarî gelek me re kirin. Piştî helbestê te berê xwe da Kurteçîrokan. Kurteçîrokan. Yanî ew guhertina ku di wî warî de meselen te xwe di helbestê de nedît yan meselen bêtir wek bê cûreyek pêşiya te vebû ku tu berê xwe bidî kurteçîrokan ya berê bingehîn va te hebû xwestek va te hebû. Nazanê çawa bû. Yanî her tiştek min derbas bû çîrokek xwe cuda heye. Ev na min hem derûniya xwe pê rehet dikir min Helbest. A a gelekî ez pê rehet dibûm. Wextê min nivîsek dinivîsand ez gelekî pê rehet dibûm yanî. Min di gelek hevdîtina de gotiye jî heta çi wextê jî yanî ku saet carna dibû do sê şev ez ji xew dirabûm tiştek dikete bela min de heta min nenivîsand ez nedirazam. Helbest min xewneke xwe nivîsandibû. Xewna min jî ser defteran bû hevalê min jî di rex min de rûniştî deftera min diqulibênin belkî raman hûn nas dikin Raman Hesê. Quliband quliband ev xewna min dît xewna min wextê dît ku çima tu nake çîrok. Min got xewneke min dîtiye min wilo ji bo di bala min de bimînim xewna xwe daxistê ser pela. Got biyam kê tê kê çîrok û bişên mehrecana Osman Sebrî. Ew jî 2017 hejdeha de bû ez bawer dikim. Ez nema tê bîrem ya çend da bû mehrecan. Ez mam ecêb mayî min got çawa ez ê çîrokê dênim yanî ez hîn xwendevan im ez hîn ser xwendinê vedibim ez hîn ser nivîsê vedibim got ez te dibêjim min hewalê xwe bike bike çîrok. Bi rastî min biyayî kir min ez ketim îdanê min hinekî guhertin tê de çêkirin û min xewna xwe kire çîrok min şiyande mehrecanê asta sêyemîn ez pê serketim. Îda hafizekî dîl cem min çêbûn. Helbestê jî ez zanim va xuyayê çîrok jî Ew însanê têgihiştî tê de ne, ew însanê bi sala çîrokan dinivîsin, ewel çîrokan bû, yekem çîrokan bû. Jê şûn de bi cem çîrokê xwe nivîsandin min kom kirin. Çîrok jî ji vê derê ji cem çîrokan nê de yekem navê leheng bû ji wêna dest pê bikir. Di vê pirtûkê de. Belê. Piraniya çîrokan, naveroka wan a behsa çi dike? Piraniya çîroka jî li ser jiyana gerîla, detayên yan jî ziraviyên jiyana wan a, rojane jiyana xwe çawa derbas dikin. Ji pesindayînê zêdetir, ji propaganda zêdetir, ji nizanim çi zêdetir ev qatiş min danîne alîkî sade min xwestiye ez deynim. Têkiliya bi xwezayê re, têkiliya bi hevdû re, têkiliyê wana bi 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 lawrekî biçûk re wextê dibînin. Yanî çi tiştê ku lo kevê bela te de ku yek behs nake, tenê ew ketiye bela me de. Gerîla. Çek û rext û silah li milê wê na na ev na min heye tê de. Belê. Lê fedekariya wana çi astê de ber hevdû de dikin danûstana û heta kije astê ya ev na min gelekî tê de bal kişandiye li serê. Mamoste ji bo wek bê nav wateya wê. Henase yanî tenhîda jêrbejin yan nefes kişandin. Nefes kişandin bi kisê wek bê. Erê çîrokeke min jî tê de heye bi navê Henase ye. Henase. Belê. Di ev yanî ana te te bal kişand ser wek bêje jiyana gerîla di em bêjin di warên têkiliya wan a di navbera tebîetê re em bêjin ew jiyana sîvîlî a ku girêdayî bi bi eskerî re yanî ew qas tefasîl ew ew tiştên xweş yanî tiştek yanî ew çi fikir û raman ba te çêbûn heta tu bal bikişînî ser vêna ku tu Bi rastî gelek çîrokê wan zanîbûn. Min gelek çîrokê wan zanîbûn. Ew çîrok jî nehatibûn ne nivîsandin ne gotin. Fa ew bi rastî bala min kişand ku ez binivîsim. Min dihna xwe dayê geleka dinivîsandin. Bi aliyê wekî dî de dikişand. Weke niha min ji te re gotin tenê şer û pevçûn û qehremaniya şer tenê tê de heye ne ku nîne. Şer tê de heye, birîndarî tê de heye, birçîbûn tê de heye. Hemû tê de bes ez dixwazim wa hestên ku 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 wî kesê şervan nikariya derbixê ez bi rêya nivîsa xwe wa hestê wî nederxim. Ev pirtûka hanê li kê de çap bû? Li Ev li Şilêr çap bû. Şilêr çap bû ji xwe bêje pirtûk li wê de heye yanî heke kesekî bixwaze bêje lê vegere ev pirtûka han li wir heye. Wela bijî ji te re destê te sax be. Mamoste ji xwe wek me da diyarkirin me got hestên seyr ewaya helbest e. Pirtûka helbesta ye. Pirtûka te yekem wek berhem. Henase me got kurte çîrok in. Em bên ser berbang. Berbang gorî hatiye ser pirtûkê hatî diyarkirin gotar e. Berbang gotar. Çi di vê pirtûkê de heye? Meqalatin? Piçkî tu mesela ji me şirove bikilo me. Niha ya min ê helbesta tê her demekê demekê helbestekekî dinivîsê. Ya min ê gotara jî kurte lîkolîn bûn. Lîkolînê kurt bûn ne ê berfireh bûn. Di va warê hilbijartin nav çwarê danîn ji ber ku ne lîkolînê gelkî berfireh bûn. Û rêbazê wê jî hewamişê wê her rûpelekî nebûn hewamiş min dawiya nivîsê hemikê de dêne. Me got ya herî saxlam nav gotar were nivîsandin. Di nava wê de gotarên wêjeyî ne. Lêkolînê wêjeyî ne. Li ser rastiya tofanê ya tofana Nebî Nûh min ser nivîsandiye. Li ser Memê Alan û Zîna Zêda min nivîsiye. Zembîlfiroş tê de heye. Xanima Şamê tê de heye. Melayê Cizîrî û Wehdetul Wicûd tê de heye. Mestûra Erdelan tê de heye û her wiha gelek çiketî ez bawer dikim heft heşt lîkolînê min tê de ne. Yani wextê min dinivîsan min bi eşqekî ew jî dinivîsan bi rastî. Wextê te lîkolîna dikê ji ber ku tu digerê tu di lêgerînê de heta 40 dora te li derve çê dibêjî tu di wê demê de ne ne bi tiştê dora xwe yê derve. Tu bi wa kesayeta re yî tu di nav wa de jiyan dikê. Gelek cara dihat yani wek xewnê jî dihatine xewna min. Ez bi wa re min jiyan dikir heta min lîkolînê xwe çê dikirin. Heft lêkolîn hema hema bêje min du hev re dayene bes êdî navber kete neqebê nawana de. Mesela rastiya tofanê di wextê korona de destpêka korona zangeha online çêbû ew zangeha online gotin ê bixwazê lêkolînê heleqet behs çê bike pêşkêş bike min rastiya tofanê nivîsam tê de pêşkêş kir. Vî rengî heye yanî her yekê cuda jî yanî min nexistibû bawer bike Kitêbêm hemî jî min muxetet ji wan nedênabû ji bo ku ez çê bikim. Tesadufî çêdibû. Tesadufî çêdibû. Tesadufî çêdibû. Tiştek dikişand. Ew jî komkirinek bû min li cem xwe kom kirin. Ew jî yanî baş e hevalên paqij û baş li dora min hene hevalên dîsa ji min re gotin nivîsê xwe winda neke. Bixe di warê pirtûkekî de ji ber ku hemî lêkolîn in bixe di warê pirtûkekî de dibê ku însanê derdora te fêdê jê bibînin. Ez hêvî dikim ku fêde jê were dîtin. Mamoste ji xwe me da diyarkirin ku hatî nivîsandin gotar e, ji xwe navbera wê de jî wek naveroka wê jî bi xwe lêkolîn in. Ferqa cudahî di navbera gotar û lêkolîn belkî gotar lêkolîn berfiretir in bijî. Erê, erê. Gotar hinekî kurtir tên yan jî balê tu dikişînê ser tiştekî tenê yanî dixwazî xwe bigihînî wî tiştî. Di lêkolînê de meselen wextê ez bêjim lêkolîn meselen min dinivîsand di nav de tiştine dî dihatine bîra min ew tiştê dî lê zêde dikirin. Ew ew pirwaza dora gotarê, dora lêkolînê tu nikarê gelkî bidê çêkirin. Ji ber ku hin mijar hene te dikişên tu bikevê tişteke dî de di hundirê lêkolînê de. Fa wextê min nivîsandî hedef jê lêkolîn in. Em di helbestê de bûn, me berê xwe da kurte çîrokê, em gihiştin lêkolîn yan jî gotar. Belê. Em ê ana berê xwe bidin romanê ja. Wek bê pirtûka te yî çar, çara. Di di warê nivîsandina şano de tiştên wilo bala te kişandin in mesela di şano. Ji ber te ana di nav naveroka a gotaran de behs dikin, di van lêkolînê de behs dikin jî. Her wiha hinek di van çîrokan de jî bû şano. Heta yanî wek dibêje hinek nivîskara jî nivîsandî bi zimanê kurdî. Û her wiha jî hatî ser dikê jî hatî bikaranîn jî wek bêjin piyesên şano jî. Helbet jî di lêkolînên te de jî wek bê ev tişt ser te derbas bû mesela em bêjin hinek ji wana bû nîşano de. Tu fikirî mesela em bêjin kêm zêde tu berê xwe bidin nivîsa şano berî em behsa romana Zehra bikin. Şano ji xwe li zanîngehê li cem me beşek taybet bû. Wextê ku me nîqaş dikir û dît pelik dane me her yekî em ê rola keseyetekî bilîzin û me nezima di nav xwe de yanî dihate çêkirin. Zehmet bû. Yanî bi min zehmet bû. Hat werê bêjin nivîsandina wî ez bêjim te bi rastî jî yanî belkî yek nizane çi çê dibe lê zehmet e şano. Li hevanîna hevoka de jê ber de diyaloga navbera a diyaloga navbera kesa de kesayeta de û rûdana û cudakirina kesayeta. Berê evna yanî gelekî jê re Kesekî tê de pispor divê. Bi rastî ez tê de ne pispor im yanî ez bi rastiyê bêjim. Lê yek nizane çi demê pêş de çi çêdibe. Belê di hundirê berbang de erê min nivîsandiye lê ne rêbazê şanoyî hatiye nivîsandin. Yanî ew Memê Alan ê ku em dibêjin çûye seferberlikê û hevjîna xwe di xwe de dihêlê û dayikayê tavêje ser û vedigerê îdanê bê ku bizan bê kurê wê dikuje ev na ne ew e. Ev Memê Alan efsaneyeke ji destpêka bûyîna civakên me yê destpêkê de li ser zimana hatiye gerandin gelek tiştê xeyalî zêde tê de hene. Ev na viya doa Asya jî Mem û Zîn heye ya Ehmedê Xanî ev rengekî îdanê netewî lê bar kiriye. Ev rengekî dê tê çêkirin vê carê. Tu werê bêjî ez dibêjim bim şano yanî şanokî ez binivîsim halê hazir ev velem de ji binî nîne ji ber ku ez hinekî wêne zehmet dibînim. Ne. Belê. Yana meselen gorî şopandina te ji şano de çawa yî meselen em bêjin îro ro yanî şanoyek tê pêşkêşkirin Tu wê tu wê hemasa han dibînî ku tu here meselen şano temaşe bike. Belê. Yan tu wê hemasê dibînî ku tu şanoyekê bixwînî meselen. Xwendinê her wer ez hez xwendinê dikim hazirkirina ku wextê li ser dikê pêşkêş dikim Amadekirina gelekî wê ban dibêjî ne? bandorê gelekî li min dike wextê ez lê temaşe dikim. Ew tiştê ji nişkê ve di hundirê şano de derdikevin ku yanî ne di balayekî de ye ew na gelekî min Bandora wî na li min dibe heta demekî jî. Yanî wek temaşevanekî ez gelekî hez ji şanoyê dikim. Ew hevpeyvîna di navbera mirova de dibe çê dibe ez heyranê wê me ku ezber dikin. Di Di melemhê û wecihê wa re çawa xuya dike, di laşê wa re çawa vêna derdixin ortê. Yanî gelek tişt hene li ser wê dikê çê dibin. Însanê ji rêzê em nikarin vêna bikin. Divê însanê tê de ew jî rengekî evînê ye ha. Helbet. Ew jî rengekî evînê ku heta û însan karê tê de desthilatdar be yan jî tê de kar bê va tişta pêş bixê. Ji bo wêna şano cihekî xwe yê taybet di nav wêjeya giştî de, wêjeya cîhanê hem wêjeya kurdî belkî wêjeya kurdî hinekî em tê de qels mane ji ber rewşê me yê veqetandinê bes tiştê ku hatine çêkirin jî gelekî balkêş in. Yasî em jî hêvî dikin ku wek dibêje berhema tê pênca şano be. Belkî wek dibêje fikr û ramanê te piçikî ro berê xwe bide balî şano de. Yanî ji ber em dîsa vegerin destpêkê de yanî em bêjin wek dibêje bê bê resmiyet em bêjin Lema Elî ya ku kesayeteke ku heta 35 sala dûrî xwendinê bû û ew israra û îrada hanê li ba wê na çêbû ku berê xwe bide em bêjin fêrkirina tîpên ku bi hevdû vigirê de û ew israra han û westana hanê. Û wek dibêje di demeke kurt de bigê em bêjin netîceyekê pir îcabî û berhemê wêna çêbibin wê ne zehmet dibe li ser wêna hem nivîsê şano her wiha jî wek dibêje roman. Yanî em ez wek kesayet ez dibînim û gelek mêvan jî derbas bûn di diodrama de jî û her wiha di jiyana me yî civakî de û jiyana me yî wêjeyî de û danûstandin û çalakiyên ku em wek bêje mamosta jî tesaduf dibin. Ez wek kesayet ez herdem dibêjim ez dibêjim roman gelekî zehmet e. Roman. Heta mêvan derbas bûn jî me ji wan dipirsî min digot çima te berê xwe neda romanê digot ê min ez negiyam wê asta ku ez berê xwe bidim romanê. Weke asta min ên niha min gotî şano gelekî zehmet e ji wan belê. Nizanim yanî wek dibêje yanî em ez wek kesayet ez ne ne nivîskarekî pispor im berhemê min hene çapkirî nin ez bêjim ser vê vê tiştî bêjim. Yanî bes belkî mesela ana te dibî tu dibêjî şano zehmet e, nivîsandina yê zehmet e. Hinek hin dibêjin şano gelekî rehet li ba min roman pir zehmet e. Mesela mamosteyek derbas bû ji xwe xeleka derbas bû dijî mamoste silavê min jê re mamoste Ebas dema min pirsa helbestê jê kir got ê min xwe nabînim di helbestê de yanî. Mano çiqasî xebitandina wî na heye û çiqasî û çiqasî dibêje xwe ez helbestê nabînim. Û gelek hene dema dest pê dikin di helbestê dest pê dikin yanî. Ev ser hestê mirova dimîn tiştekî wek dibêje pê re tê afirandin yanî wek dibêje lê zengîn dibe. Ya sîdî Zehra. Dibêje pirtûka Zehra pirtûka te yî dawî kîja salê dihat çapkirin? 2025. 2025. Ew jî berbang jî 2025. Berbang beriya yê derket. Li Bakurê Kurdistanê hate çapkirin ew. Belê, ova el Şilêr ne? Ne, ew Bakurê Kurdistanê. Ew jî li Bakurê Kurdistanê. Berbang Şilêr. Berbang li Şilêr. Du pirtûkê min li Bakur û du li Rojava. Gelek cara behsa Şilêr dikin ê min zan. Ê min ez wek kesayetekî ez weşanên Şilêr tenê nas dikim ji polo. Weşanxana jî jê mamosta Azad silavê min jê re hene gelekî alîkarî kir di warî de. Ya sîdî saeta yî xweş destî sax be. Zehra çi nav wat yanî çima navê Zehra? Niha me behs kir me got gelek tişt hene xwe ferq dikin ser însanan e yanî meselen bê hemdî çêdibin bes tiştên hene xwe ferq dikin. Roman di qamûsa min de demê nêzîk de nebû ez binivîsim. Lê tiştên hene di jiyanê de xwe ferq dikin serê yekê ev jî romana Zehra xwe li ser min ferq dikir ku ez binivîsim. Yanî Min nenivîsandibane diba ku ku niha ez divê dê cem te nerûniştibane ez di merheleke gelekî nexweş diyana xwe re derbas bim. Ê Zehra navê dayika min e. Dayika min jî demê dawî de penceşêrê ket. Penceşêr ez hevalayê bûm pê re em çûn heta bi Hewlêrê. Şeş heyva ma ji bo mualeca xwe bike. Dua şeş heyva de hevalke min ji min re got çilo lema di bala te dikişand ew tiştê hingî di bala te de mane ji ber gotim insaneke nexweş vebû yanî nizanim ew çi çi hêz bû yan jî çi tişteke wilo derveyî bû ku dihişt ez tişta ji ber bikim. Yanî hadise yanî hedesek di hundirê odeya derzî lêdanê de wextê derzî li wa dan ya kîmyawî ez li cem dima. Dayika min ji wa kesê ku divabû ez dûrî çavê nekevim. Yani heta wextê derziyê jî bidin divabû ez li ber serê sekinî bim. Dora min çi çêbûbana, wê çi hal hereket kiribana, çi ştixalî kiribana, çi çêbûbana di hişê min de dima. Wê demê sax min tiştek nenivîsand. Ji binî min nedinivîsand. Car carna hinek û li xatîre dihatine bîra min ew jî min tima min nedikirin. Piştî wê nare de em vegerihana vê derê. Tenê çar roja tenê dayika min sax ma pey were wefat bû. Piştî wefatayê re yanî demeke baş ez ji hemû tiştî qut bûm. Lê her tiştek di hundirê min de hebû digot binivîse. Yanî jiyana dayika xwe hîn zaroktî jî min hemû tişt zanîbû. Ji me re digotin tê dayikê me ji me re dibêjin ez wilo bûm di malê de û ez wilo bûm û diya min re wilo bû bavê min re wilo bû ez vî temenî de dam û bi dilêm bû ne bi dilêm bû û di jiyana xwe de çi zehmetî kişand min hemû kişt te re dibêjin. Ew tiştê dayika min digotin hemû jî min re mabûn. Lê wextê tu dikê tu rabê bêjê mesela min lem'a min biryar da ez jiyana Zehra bikim roman. Di wê romanê de divê ez tiştine dî gelekî lê zêde bikim. Hûnandinayê de gelek tişt jê dibin. Rûdana hin bûyeran tiştê xwîner pê bifac pê matmayê me jê re dibin. Î dest ket me wê re min got Ez ti nivîsa nakim, ez nêzîkî ti neşatata jî nabim, ez derketina ji mal jî naderkevim. Ez ê kar û xebata xwe bikim beriya ku ez navarokê deynim min nav lê kir. Min got ji mafê wê naya ku ez ser jiyana wê deynim ez navê na romana xwe bikim. Fe ji nivîsê zêdetir niha di vana de min zevk dît ji qewla tirka ve min ûlo çêjeke cuda hebû xweş bû lê di a zehra de hemî girî derbas bû. Yanî min min çiqa dinivîsand ez sekinî me derket me derve min henaseyek dikişand min qehwek vexwar ve min hinekî ez girîbana ez vegerhame ser dîsanê û cara du mesela min çar cara ez lê vegerhame di her çar cara de weke ez agirê dojehê re derbas bûm. Wilo min zehmet bû. Yanî her cara ku ji mir digotin têt min da çend kesa ji lê dimeyzandin. Ku ji mir digotin lema careke dî lê vegere. Ya min digot weke ku hûn fîşekekî li me dixin ez nikarim lê vegerayê gelekî min zehmet bû. Piştî min xilas kir yanî erê wilo weke barekî bû min ser pişta xwe deyna lê ez vê ceyê danê weke te got ez ketime warekî nû dê danê ez mulzem bûm pê ku ez îda bi romanê ji hemû tiştî bêhtir romanê ez bifikirim ji ber ku di romanê de Sînor ji te re nînin. Yani di van nivîsî de heme jî sînordar bûn. Kurte çîrok ji xwe navê xuya divê tu kurte çîk bike. Di ez bawer dikim derî herî vekirî ji ku sînora ji te re neke heta dikarê bike ecza jî. Roman. Roman hevpeyvînê wêna dihêle ku tu rehet fikrê bigihêne. Bûyerê wêna dihêle ku tu rehet fikrê bigihêne. Ev hey rast. Danûstandin de ber naqebena mirova de ew rehet dikarê wêna li hev bêne û yanî bi rastî deynek bû li ser pişta min. Min got min beriya niha di hevdîtinekî de got min got ez nikarim tenê dayika xwe bikim bi sûretek pirwazê ve bikim xanî xanî ve bikim lê mêzênim. Yan ez hefteyê carekê herim ser tirbayê Fatihek jê re bixwînim. Ez dixwazim diya min terîqeke dî zîndî bimêne. Û baş e roman xwe da pêş û di warê romanê de min jiyanayê nivîsand. Yanî hem ji zaroktiyayê hem jî dema nexweşiyayê ne de jî hindik gelek min hin tişt ragihandin. Ji xwe hemû ne ser kesayetayê tenê jî. Yanî malbata wî de hinek hene, ê hevjînê wê naye, ê zarokê wê nana, yanî gelek tiştê de hene. Ez hêvî dikim kesê ku bixwênê feydekê jê bibîne. Bene. Gobe ez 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 dixwazim di vê mijara hanê de min pişkî min nexwest ez te bisekinînim. Min her cara min digot ez bigihim Zehra ez ê sekinim û ser ve qevêzim ji ber ku min ji ser got bi rastî min giran e mamoste. Kalê veger carek din. Qey qey sekinî dişek Na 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 qey hîn xelek berdewam e bes Bes min nexwest ez te yanî bisekinînim. Ez ji bo wî dema waz Ez na ez na ez pir bandor dibim. Dayik hê dayik şêrîn e. Belê. Yanî berê gotinek heyî civ wek dibêje civakî heyî dibêje me roj dayika xwe sêwî dimîne. Belê. Wilo dibêjin yanî ne ji bavê xwe. Yê go yê go ji xwe bin bandora kesên oldar de bû diyan bû nehişt ez herim. Ê go bû hafiz ji min re û hişt ku ez herim zanîngehê û hişt ku ez herim Bibim karmend yan jî ez bibim mamosta û gelek caran min digot westiya me nema karim wêna nedihişt ez rûnim dayika min bû. Mêzêne bê ji ku dê giha ku derê yanî. Her digote min digot tu eba xwe westana xwe bi avê de neberda. Tu gihayî vê asta hanê kî bi şûnde nevegere. Yanî her ez Ez mabûm ecêmayê ew insana wilo girtî û îdanê. Nişkê bê guhertinek tam. Carekê min got çima wilo qasî te te. Te eşk bû. Te niha dixwazî berê eşkbûnê te niha dixwazî yanî bi rastî jî hişk bû. Çima niha dixwazî got min ji ber ku ez zanim ji hemû zarokê xwe min heqê te gelek xwariye ez dixwazim wî heqê te li te vegerînim. Mezêne yanî erê dayik wilo dike jî bes wextê dora xwe dibîne dizane ev zaroka xwe ji tişkê mehrûm kiriye divê wê heqê ne piştî temenekî jî bê divê wê heqê ne wî mafê ne bidiyê de. Heta çîrokê min î destpêkê jî wextê min nivîsandin. Wextê ez tevlî mihrecana dibûm ji bo pêşbirkê wana min ji wê re dixwend. Bi kêf û eşq lê guhdar dikir. Min jê re dixwend bi kêf û eşq lê guhdar dikir. Yanî di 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 çend salên dawî de Berê diya min çawa yanî ew eşkbûnayê ji bo ku min nas bikim bavê min gelekî derveyî mal dima gelekî derveyî deverê dima yanî. Bi mehane dihat hosta bû. Hem rola jin di mal de dimeşand hem ya da hem ya dê hem ya bav dimeşand ji bo wêna divabû di hinek tişta de hinekî hişk be ji bo kar bê va zaroka bidê meşandin yanî. Ji bo kar bê umûrê jiyana wana bidê meşandin. Ew hişk bûn belkî carna gelek cara zarok fêhm nake dayika wî ji bo wî nawlo dike bêjin çima diya filan kes nawlo çima yani pey wê re nûkanê piştî temenekî piştî tecrübena nûka dizanê diya te gelek tişt ji bo te dikirin û hemû tişt ji bo te dikir û te tiştek ji bo wê nekir. Yanî evna bi gelek tişta ye. Bi her kes jî ne ser wê çikê venabe yanî ser vê meselê venabe û diya min ji bo min gelek kir. Ne her kes ser ve dibe. Her kes wî qîmetê ku bidê dayika xwe em jî heta demekî min digot hemû sûcê te bo ez neçime xwendin. Hemû sûcê be pey re îda min fêm kir ew tiştê ez jê mehrûm kirî dublê wê nadam. Dublê wê da min ku ez Giha me derecekî de ne kem warê nivîsê wana de ev jî ne hindik bû. Caran bi xwendana de kes herê werê oda min digot dixwînê bihêlin bixwînê. Dersayê îro ser înternetê heye kes neçe wê qerbalixê neke yanî. Piştgirîke cuda ji min re dikir. Ê ev na ji bo min gelekî bû mamosta. Ya sîdî hezar rehme li gorayê be. Spas dikim. Û rehma Xwedê lê be. Yani do do ser WhatsApp te storyê kir îro vê sibê wala saet pêncê sibê min dît te story daxistî yani ez gelkî pê êşiyam yani wek bêj kîjan salê çû rehmetê? 23 23 23 Dawiya wê de bû. Piştî te ev piştî te pirtûka xwe çap kir te got xweska ana hazir ba ne. Dibê ku dayika min hazir bane min roman ser çê nekiribane. Me zî nebêjim tiştên hene xwe ferz dikin ser te a. Min ser bavê xwe helbest nivîsandin. Û tevî ku min gelek tiştê jiyana bavê xwe jî zanîbûn zanim qey nesîbê hineke jî hineke vêtir di çika dinyayê de hene. Lê ji ber ku mijûlkirina wê na 24 saeta ji wextê min çavê xwe vekiriye heta nêweke niha her ew min ser serê xwe re dît ya diya min gelekî bandora wê cuda bû yanî. Di rojekî de jî ez nefikirîm rojekê ez romanekê ser çê bikim. Na na nedikete bala min de ji binî. Helbesta min ser wêna jî hebû. Lê roman yan jî çîrok yan ebeden ev na nedikete bala min de. Lê piştî wefatayê na min min çawa laptop vekir min enwan cih de min deyna bala min ji te got çi dike min got ez romanê dinivîsim. Got çi min got Zehra. Hema wilo ketime di hundirê wêna de. Baş dirêj kir û hinek hevalên faciîn û min romanek jî çêkiriye bi navê wêna. Bil'adê ez tiştê xwe eşkere dibêjim û hetanî zer dixim û çik dibin hemû derdora min zanê zehra min nehişt gelekî ber belav bibe. Yanî ji ber ku min digot gelek jêr dibe. Wek min ji te got min dane gelek însanê ku jê çik dikin. Yanî li gorî wêna min li gorî ku min gelek li ber da lê demeke baş dihate nivîsandin. Meselê wala yanî yanî ez car carna dîsa ser mesela dayikê te dî gotinek erebî heye dibê dibê qelbê dibê çi dibê qelb el um al weled û qelb el weled al hecer. Ala weled û qelb weled al Eywa temamen بالضبط yani ana ana ên mesela va keçikek me heye çêbûyî wilo çûçike çêbûyî ji carna ji dayikayê dibêjim ez ê bine vayê wek sebebkêrî te bî ha. Evê din na. Belê. Lawik bes ev hanê bikeyî te were. Romanê de min gelekî ev nivîsa min gelekî bal kişandiye ser wêne. Ez bi evê hanê ge ez tê malê ez derî vedike ge kîsek destê min tune bi pişta xwe didim û dimeşê dibê xweskav nehata malê. Ne wana keçik xort şebabê me dikenin pişka mîrê. Erê bes bi rastî keçik yanî henûntir in. Ji ser dê ser bav. Heta dawiya wê na jî piştî ku xitiyar dibin wek dibêje kesî wana namîne jî cem mala Qîzê xwe dimîne, ne cem mala layê xwe dimîne, ev rastiyek. Ya sîdî hezar carî rehme li gora wê be, wek dibêje cê wê cennet be, helbet wek dibêje serê xwe bi te bilind dike ji bo lo piştî wê ew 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 dextê li ser te helbet piştî êna dît li xwe vegeriya, dît eno wek dibêje go ge lema serê xwe bi te hildide. Em giş wilo bûn yani me jî berê xwe xitan berê xwe da şan û destpêkê digot la ma ka ev çi ye tu çi dikî ma ka law tu durist ser vê dikî û qeşmertî û bes ana gelek car can bi xwe dibêje ha ma wek bêje ez û hevjîna xwe û dayika min û du zarokê min in em malekê de ne bes her di sav spas bes rûniştî erdê bi xwedê carna ez tiştekî digerim ew ji min dibê wal filan dereyî û rûniştî ha. Sa cihê tişta nas dikin. Cihê tişta nas dikin. Zakîra dayika gelekî xurt a. Gelekî xurt a. Na na jina min îro nema werman. Na na ji heme alî ve ez carna heyranê wê zakîrayê dimam tevî ku penceşêr gelekî lê belav bû. Digrê kir gihabûn serê wê jî. Lê însan bi însan nav bi nav pirsa wa dikir û û heta tiştê malê rojane divîbû bi telîfonê vîdeo jê re vekin filan tişt cihê wê çawa ye filan tişt kawa hûn hay jî hene filan yanî wilo jî gelekî hêj yanî mal ji bo dayikê ez bawer dikim welatê wê ye. Oo. Welatê wê ye belê. Mamoste Lema ez gelkî kêfxweş bûm. Spas dikim. Ez dawî de wek bêm em pir êşiyan meselen çîrokên te her wiha di warê meseleyê Ku te berê xwe da xwendin û zanistê dijî bi derengayî ew jî wek dibêje tiştekî balkêş bû, ew tiştekî jî ew jî wek ebretekî tê de heyî, dersek tê de heyî kesên ku me dişopînin ku wilo van tefasîlan bixwînin wê fêm bikin. Her wiha jî mesela deynê tistê te digo te xwe dît wek erkekî ser milê te û ferdekî ser milê te yî gote Mafê vê însana hanê bidê cihê cinet be. Helbet ew jî dilê wê naşite razî ye û ev tiştê hanê hat diyarkirin jî dema dawî de ji xwe te tu qisûrî nexistê de jî. Em giş ê wek bê wê gorê ne. Ewa wek bêje dawî ev e zehmet e, mirin pir zehmet e. Ez pir kêfxweş bûm. Spas, me ji gelkî kêfxweş bûm. Sax be mamoste. Tu çi dixwazî bêjî di dawî de? Spasiya we dikim. Bi rastî demek bû min hevdîtin çênedikirin û ji xwe wextê ez dinivîsim ez ji binî hevdîtina çênakim. Û lo li ser pirtûkê min sekinandin cara yekê wilo çêdibe. Pirtûk pirtûk ku em nîqaş dikim tevî ku wekî dî nîqaş da dikirin bes ne vê ziraviyê ser Ez rehet im di vê programê de, min rehet em axivîn, spasiya te dikim mamoste Kawa. Yani ew resmiyeta wilo zêde jî yekî hişk dihêlê ez ew naz vê carê ez pê nehsam bi rastî ez bêjim. Ez dixwazim bêjim ku insan gihabê çi merhelê dev ji emer berda. Bi qasî emrê çû hew qasî hêl pêşiya min jî maye ez bawer dikim. Çi evîn dilê te de heye? Çi armancê te hene? Ku te tenê di hişê xwe de hiştiye te tenê hiştiye ji xwe tenê re dibêjî min xwest ka ez wilo bane lê çê nebû xwest bike wê çê bibê. Ku te xwest bike wê çê bibê. Çi kar û çi xebat bê. Çi insanê ku di balayê de hebê bi rengekî ji renga xebatekî ji xwe re bike ber destê xwe wilo neke nebêjê heta Xwedê ji me re çêke ber ku ez nerabim. Ez nekim kes ne Xwedê Teala arê min dike ne mirovên dora min arê min dikin destpêkê divê ez ebdî esa mak destpêkê divê ez bikim hetanî ku ez bikim armanca xwe. Fe ji bo wêna inşallah veger her werîne şûnda û planên min ê dema pêş jî hene ez muxetata jî ji xwe re hazir dikim. Û ez hêvî dikim ku salên me yê mayî jî berhemdarî derbas bibin. Ez hêviya serkeftinê ji te dikim mamoste ji xwe her wiha kesên hin di jiyana me de derbas dibin. Mirov dîsa ez dibêjim naskirina min ne zêde bû ema wek dibêje bandora êna pir zêde bû li ser min. Di nav van kesayetên hanê dijî Tu ye. Ez kêfxweş bûm bi naskirina te, ez kêfxweş bûm bi hatina te ji Diodrama re, ez kêfxweş bûm bi wan nirxandinê te li ser wek bêjê vê hevdîtina me û hêviya rojên xweş û hêviya berhemên nû ji aliyê te de û berdewam be ku hêviya pirtûkekî şano jî ji ber em pişkî wilo bêtir bal dikişînin ser şano. Belê. Sax spas. Saeta we jî xweş spas. Ser serê min sax. Şopîner û şopdar û hezkiriyên wêje û hunerê û şano, ji zû dê ji min negotî şano. Bi vê awayî ve em gihiştin dawiya xeleka xwe ji bernama Diodrama. Em hêvî ne ku xelekeke bi dilê we be. Li benda me bin li ser ekrana Rojava di xeleka nû de di hefteya vê de bimînin kêfxweşî de. Silav.